Bînerên hêja em li şûna ew teqîna ku li taxa Ezîziyê ku rû daye ku di encamê de heta vê kêliyê li gorî malbat ku ji me re daye zanîn şeş kesan jiyana xwe ji dest dane. Di nav de bav û du zarok jî hene. Her wiha di encama diyar e ku ev malbat yan jî kesên ku li vir kar dikirin di hevdana Hesinên ji derdorê dikerîn. Li gorî şahidên derdorê ku ji me re dan zanîn, wan dema ev hesin yên ji derve dikerî û danî ku derbasî vê herdu dikanan bike, di dema ku wan hesin davêtin da ku ji erebeyê bavêjin vir kom bikin, ew teqîn rû daye. Ji xwe me xwest em bizanibin derbarê wê de wek hêzên asayîşê heta vê kêliyê ku ew lêpirsîn, heye, piştre jî ew ê daxuyaniyekê fermî bidin di derbarê vê teqînê de. Li gorî malbat her wiha ku me serdana Nexweşxaneya Gel a bajarê Hesekê kiriye ku termê pênc kesan li cem wan bû lê malbatê jî ji me re da zanîn ku wan şeş kes li vê dera jiyan jiyana xwe ji dest dane. Di encama ev teqîna ku ne diyar e li gorî derdor dibêjin ev Kesên ku hatine jiyana xwe ji dest dane, ev kes di hevdana hesinên kevn yên ji xelkê dikerîn, lê di dema ku ew hesin anîne û dixwastin derbasî dikana xwe bikin, ew teqîn rû daye, weke tê zanîn ku di encamê de heta vê kêliyê şeş kesan jiyana xwe ji dest daye, zarokên biçûk jî hene, lê navê wan heta niha weke bi fermî ji aliyê nexweşxaneyê nehatiye diyarkirin. Tenê em dixwazin vê bêjin ku nexweşxaneya gel ji me re ragihand ku heta vê kêliyê pênc kes jiyana xwe ji dest daye. Her wiha zarokekî temenî wî neh salî heye. Li gorî malbatê ku dibêjin pênc kes, şeş kes ji wan jiyana xwe ji dest daye di encama ev teqîna ku bi êş ya ku li taxa Ezîziyê rû daye.